Hevrê Nijamê li nav stûdyoyê jî ser vê mijarê bisekine pêşhatên dawiyê ku derdikevin wekû opozisyonê jî û her wisa Tirkiye jî bi rêya Fransa ji civîna Neteweyên Yekgirtî xwestin ku ev herêma tampon ku kirine herêma serbixwe pêk bînin. Li nav vê opozisyona Sûriyê de beşekê wê jî Encumena Niştimaniya me ya Kurdî jî heye tê de. Em ê raya encûmenê bigirin ser vê her wisa ew daxuyaniyên Salih Muslim jî ya sebaret bi peywendiyên Pêşmerge û YPG Kekê Cedan, Birêz Cedan Elî Nûnerê Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKSê bi me re ye gelekî bi xêr bê Kek Cedan. Xêrê de bê spas gelek. Hema ez ê vê dest pê ve pirs bikim. ENKS bo evê herêma serbixwe çi nerînekî heye? Tedî tampon bû, tampon bû herêm. Çi ferqek wê heye û nerîna we ser vê çi ye? Ême em dibînin daxuyaniya Dawud Oxlo tiştekî gelekî balkêş e. Çawa ba? Yani baş xirab? Baş e, gelekî baş e. Çawa? Di aliyê dewletek parçekî mezin Kurdistan di bin destê wê de ye û sînordaşê Sûriya ye, Kurdistana Sûriya û a Iraqê û a Îranê ye. Berî niha tê bîra me Mam Celal du cara min jê bihîstiye dibêjê kêşa sereke a di pêşiya Kêşa Kurdistanî de disekinê qediya Kurdî nabê navdewletî, dewleta Osmanî di pêşiya wê de disekinê yanî. Yanî muadilên siyasî zû zû têne guhertin na eva ye. Yanî encûmen ew qasî hûn baweriya xwe bi Tirkiyê tînin. Na na em ne mesela baweriya xwe pê tênin. Niha yekî got bêje ez dijminê te me û dijminatiya me bikê an jî yekî teîdê bikê û de'mê bikê. Berî niha wextê Herêma Kurdistana Iraqê Guhertin di Iraqê de çêbûn notî û paş de, not û yekê, gelek daxuyanî derketin ji Tirka, ino em qebûl nakin hîç tiştek taybetî bi Kurda çêbibê û li ku derê jî bes piştî wa piştî wa daxuyaniya û piştî wa tiştê ku gotin û tesrîhê danin wek mesûlîna û serkirdê Tirka, Matarê Dewlî ê Hewlêrê Serokê Hikûmeta Tirkiye hat iftîtah kirin. Em Rojava behs dikin ewa Türk Başûr û Tirkiye cudatir e ji Rojava temamen. Bibore pirsyareke we ye. Hemû roj bêjin ragihandinê dunyayê û gelek welatên dunyayê û bi tev xelkî hinek xelkî Sûriyê û YPG jî PYD jî dibêjin ku ew devera li dijî destketên Kurdan e li Rojavayê Kurdistanê. Hûn çi dibêjin? Bi taybetî jî ew ê ku dijî Cerablosê, girtina Cerablosê ana derdikeve. Ne, ne. Ême, ême çi çareserî ji deverên Kurdî re çêbibê, bi, bi taybetî, bi taybetmendiya wê ya Kurdî tê de hebê, em gelekî bi şanaziyê Yanî eva devera tamponê çêbibe, hûn ê biçine wira? Ne mesela em ê biçine wê derê. Ew, ew çareserîka mueqet e yanî katî ye ji bo kêşa Sûrî tevayî dest pê dikin. Mueqet e katî ye. Erê çawa xatirce min ku eva. Belê mentiqak mentiqakê bibînin karibin ku aram bê xelkê Sûrî tê de bijîn ji bedêla ku koçber bibin herin ji derveyî dewleta dewletê ji derveyî Sûriya li wê derê bi cî bibin yanî. Eva tiştekî ême em nabînin tiştekî xirab e, tiştekî baş ev e yanî. Bes hûn ev yanî merem bi rastî ev e, hûn wê jî bawer in? Ême em niha halê hazir niha duh daxuyaniya Dawud Oxlo dibêjê tiştekî taybetî bi Kurda çê bibê di hundir wê Sûriya de ême em ne dijî wê ne. Bes di hundir wê opozisyona Sûrî bi tevayî wextê biryara xwe bistênin Bi erê ser bikin ême em mani li cem me nîne. Opozisyonê bi çek û sîlah û xwe hemû radestî Cebhet û Nusre nekir yanî bi hewê nekirin Ne ne ew yanî çendek ev ez ev mijara me ne ez dîfaê di ber opozisyonê anê jî niha gotina Ene kesa qebûl dike ku herêm çêbe. Em qebûl dikin herêmeke bi vî rengî çêbibe em qebûl dikin wextê serokê dewletê Rojhilata Navîn an jî navdewletî Teîda mafê Kurd bikin, teîda tiştekî çêbibin taybetî ke Kurdî tê de hebê, em gelekî bi çavekî bilind şanaziyê lê dibêjin. Belê, Birêz Salih Muslim gotiye ku em civîna me û aliyê Emerîkî û Serokê Herêma Kurdistanê pir ew bûye, yanî baş bûye, civînekî baş derbas bûye. Hevtêgihiştin tê de hebûye. Ev hevtêgihiştina navbera wan de li ENKSê jî eyan bû, yanî ser we tesîrekî hebû ku pozîtîf be? Na, na, ême em dibînin Çi tefahumê di nav hêzên kurdî û kurdistanî de çêbibin, em wek hêzek li Kurdistana Sûriye dibînin tiştekî baş e û xizmeta qediya kurdî dikênî. Bi dûrbûn nêzîk yan lê mezin. Tu nêzîk lê mezên, tu dûr lê mezênê xizmeta qediya kurdî dikê. Em bi hesasiyet lê nameyzênin wextê hinek arîkarî. Di navbera hikûmet Herêma Kurdistanê û Bira ew pirsa min ne ew e, ne ew bersiva min ne ew e. Na yek orta orta we de du pirsgirêkekî pir mezin heye ew jî mesela Rojava pêşmergê Rojava ye. Belê. Niha ser vê hevrêketin heye tinîne yanê çê bibe çê nebe. Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê wê derbasî Kurdistana Sûriya bibin berevaniyê bikin di ber Kurdê Sûriya de. Kingê û bi çi navî? Ew vêca ev îdara vî melefî di destê Emrîkana de ye. Ber wê hemberî DAIŞ, şerê hemberî DAIŞ îdara wêne destê Emrîkana de. Emrîkan îdara vî melefî dikin, ew ê tehdîd bikin bê kengî û çilo bi çi rengî wê derbas bibin. Em em vê dibînin gelekî. Baş, gelek spas bo kek Cedan bo hatina we. Birêz Cedan Elî, Nonerê Encumena Niştimaniya Kurdî li Hewlêrê ku bi me re bûn.